Sahîb her maye qewmê Kurd ziman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywît revîn Dîn îman û xalîman her niştiman Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Êvara we bi xêr bînerên hêja, bînerê Peyv TV kanala Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd hûn tev de bi xêr hatin. Îro xeleka me dawî ye ji ez û te di sala bi 2020 de û em hêvîdar in ku hûn sala bên di tenduristiyeke baş dibin û kêf û xweşî bin û aram bin û saxlem bin. Îro em xeleka me li ser mijara tenduristiya jinê ye, her wiha li ser jiyana jineke çalak e, jineke hêja ye, gelek xebat û kar kiriye di warê textoriyê de, her wiha di warê wêjeyê de, her wiha di karê siyasî de û her wiha di karê derbarî jinê de. Jina me yî hêja Textora Şehnaz Yûsif tu bi xêr hatî. Êvar baş, ser sera, ser çava. Îşev ez hêvî dikim ku em şeveke sûdmend bi hev re bibihûrînin û tenduristiyê ji we teva re dixwazim. Dîsa bi xêr hatin tevde. Em gelekî spasiya te dikin got îro bi me re amade yî û rastî bînerên min hêja wê gelekî sûdê ji we ji te werg bigirin û ez hêvîdar im ku pirsên wan hebin. Ez bawer im ku te amade yî çi pirsên ji we re giring in, ji we re lazim in tê wê şîreta baş tê ji we re pêşkêş kê. Şehnaz Yûsif textoreke Kurd e. Di karê textoriyê de te gelek xizmet kiriye. Bi taybet li bajarê Tirbespiyê, bajarê min e jî rastî silav û rêz ji te re û ji hemî xelkên Tirbespiyê re û hemî xelkên miletê me îro li welat û tiştê cihê şanaziya me ye ku îro tu ji welat tu bi me re hazir î û rastî gelek sedemên Gerek pirsgirêk jî hene ji ber înternetê û ez hêvîdar im îro em xeleka xwe bi dawî kin bê ku em wa pirsgirêka em bibînin. Em tev de hêvîdar in vê tiştê. Ti bêhtirin zanyarî li ser Şehnaz Yûsif. Şehnaz Yûsif ev jina çalak, ev jina textor ya ku demekî de çû Rûsya, di wî demî de jinên Kurd, keçên min Kurd zehmet bû belkî piçekî zehmet bû heta herin wan bajarê dondurwê Sûrî de ku herin xwendina xwe bikin. Tu di wî demî de tu çûyî welatekî dî de, welatê biyaniyê de jî û te şehda xwe wergirt û te hat karê xwe kir û karekî paspor û tu tê de serkeftî bû. Ez hêvîdar im tu zanyariyên bêhtir tu ji bînerên me yî hêja re tu ji wa re tu bidê xuyakirin ser jiyana Şehnaz Yûsif, ser kesatiya Şehnaz Yûsif. Bas ser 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 çava. Ez Şehnaz Yûsif im. Li Qamişlo ji dayik bûme. Zaroktiya xwe di navbera Qamişlo, Helebê û herwiha Tedmurê de bihurtiye. Gelek piçûkaniya min wilo taybetmendî ke piçûkaniya min hebû. Ji piçûkanî de ez mezin bûm. Min zaroktî bêj min nedît. Hizkirina min ji zanistê re û xwendinê re ji destpêkê dest pê kir. Ji ber ku ez biyaniyê dijîm malbata xwe re, min dixwest ez mijûlî tiştekî bibim, zarok tune bûn, kes tune bûn. Mijûliya min a yekemîn xwendin bû. 4 salî bûm, 3 salî, 4 salî ber cem mala me kitabxanek hebû û herwiha dibistanek hebû. Min dît xelk diçûn û dihatin, min digot çima ez wek wana nizanim bixwînim, çima ez jî naçim dibistanê wek va kesên ku diçin, lê ev kesê ha biyanî bûn, min ziman nizanîbû, ez tenê Kurd bûm, malbata me malbata yekemîn bû a Kurd di bajarê Tedmurê de em nimûne bêjin. Lê wî çaxî bi zora xwe ez derbas kirim bêj bi di înê de carekê di cara li wê derê min ez diçûm mektebê mezina re wî çaxî ez zarok bûm. Di wê demê de mamoste qebûl nedikirin mesela em ê bê bexçe tune bûn, gulîstanên zaroka tune bûn. Lewma wek mêvanek ku ez amade dibûm. Lê wextê ez amade dibûm jî kesî ti çalakî ji min nedixwestin. Temaman em zûlo rûniştî bûm. Ez dihatim malê ez digiriyam min digot kes ne min radike ne min pirsa ji min dike. Lewma bavê min rabû bi apê min re xwestin wilo bi kêfxweşîkê ji min çêkin gor em ê îro tiştekî çêkin em ê bi eşgala em ê rûnin wênekê çêkin û navê min wilo weke zemanekî zaroktî me hemil medresa ev tişt kiriye me esîrek çêkir bi eşgala û navê min danîn Şehnaz û xelas eva wek bê karê te ye wezîfa te ye tê herê bîjê mamosta xwe bê vam kare kiriye. Ez çûm wî çaxî û kêfxweşî min ew kertona xwe kiriye bin çengê xwe de û min bir ji wana re. Mamosta min dît xuya dikê ji min fêm kir ev tiştê hanê raşt e kêfxweşî raşt e wê wêna min û daleqand li ser textê reş di nîvê bismarekî wilo biçûçik û got xwest ji zaroka got jê re çepka bidin ji wê demê re heta niha ew kêfxweşî di dilê min de ye ji me ye wellahî wê kevaleke Picassoyê ka bê çê belkî Picasso wilo kêfxweşî nekir weke got min kê ew kêfxweşî kir ta anha di bîra min de ye. Piştî wê demê em hatin Qamişlo li Qamişlo dîsa ez qebûl nekirim di medresê de ji ber ku dîsa temenê min negihabû temenê dibistanê û derbasbûna wê û xwendinê tê de. Lê em tiştek hebû em ecnebî derketibûn wê demê de. Bandora wê li min bandoreke eyînî bû ji ber ku temenê min mezin kirin û hiştin ku ez derbasî dibistanê bibim. Diriya jêr digotin şehadet tarîf bawernemeke ku tê de navê te û temenê te û tiştê wilo tê de nivîsandibû pê em derbasî medresa xwe bûn. Di wê demê de xaltîka min qîza apê diya min Boniya Cegerxwîn mamoste bû. Diriya wê re ez derbasî medresê bûm û bextewariya min jî gelekî bilind bû baş bû dema ez ketime pleya yekê de goyê mamosta min. Nivîskar û mamosta Nisrîn Têlo ye. Ew jî malbateke naskirî bûn. Rêz û silav ji wan re. Rêz û silav ji wan re ji her du jinên hêja û peya bilind ku bûn nimûnek di jiyana min de û pêşengtî ji min re bûne pêşeng û min xwendina xwe wilo berdewam kir heta em sala 56 dûra em çûn Ermêlan ji ber ku bavê min karmendê wê kampanyê bû a ku lêgerînê li ser neftê dike wî çaxî neft îcar Mêlan çêbû sala heftê 71 û di duwa de wî çaxî bû em li wir bicî bûn. Li wê derê jiyaneke nû min dest pê kir. Naskirina min li wir îje kûr bû çê kûrtir çêbû bi xelkê me re bi zarokê Kurda re bi xortê Kurda re ew kesê ê ku ji gunda dihatin zehmetî dikişandin. Gelek cara min dilê min wat şewitî ino çawa bi saeta dimînin sibehî heta bigihine medresa got hatine wilo min wat nerî ez bi ê min badê şeham ez dihatim malê min ji diya xwe digot ez digiriya min digot çima wilo ne çima ew jî ne weke me mesen bi trombêla biçin yan jî mesen kes herin bi otobîsa wana bênin çima bi meşê tên çima wilo ye. Hingî nû ev pirsê hanê li ber çavê min hino hino hatin xuyakirin nû ew hestên min î netewî û hestên min î ê civakî her wiha ew tefrîqa neqabêna me û ew qatên neqabêna ve însana de çi însanê ê hejar bê ê dewlemend bê tiştê wilo hemid mêjiyê min de û di wek bê di jiyana min de hatine xuyakirin. Piştî min bi dawî bi dawî kir bekelorya heta bekelorya ez li wê dirê bûm. Min jî xwendina xwe bi serkeftin derbas kir ez çûm koleja a endezyariya çandiniyê li Helebê min xwend salekê. Ew jî li yanî sebeb ew bû ku ji ber ku diya min dema ezmûna de nexweş ket û çûn Helebê emeliyat çêkir û dema hat roja yekê bû ê ê ezmûnê bekelorya li cem min. Min nedixwest ez bekelorya yanî bidim. Lê bavê min bi zor li min kir got na tu keseke şehrezayî û tu zîrekî û tu her tim tu serkeftî bû divê salek li te neçî. Ez rabûm çûm got ê mishij wî çaxî ev indiziyarî û tiştê wilo ji mir derketin lê min got illeh zê herim a çandiniyê ji ber ku min hij gula dikir, min hij çandiniyê dikir, ez gelekî girêdayî siruştê bûm. Ew jî ji çalakiya diya min, diya min keseke hij zanistê dikir û her wiha komê jina çêdikirin û li bajarê bajarokê Rimêlan çandinî dikirin, çandiniya dara, çandiniya baxça. Ez jî li dû va diçûm û ew kar min dikir arîkarî jî hem jî leystik bû. Ez ji te bêjim ji biçûkanî de ez mezin bûm. Ti cara min tiştê zaroktiya ne zaroka nedikir. Û êva mesela em radibûn sibihî got wî darek nemaye. Ev kesê kes dihatin jê dikirin bê wilo bê nirx bûn ev tiştê hal cem walê li cem min tiştek ez diqeherîm ez digirîm min careke dî me diçû arîkarî me dikir me ew dar diçandin û anha binerê Irmêlan bûye weke gulîstanek û baxek gelekî geş bi dara û bi kulîlka lewma jî ez çûm endîzyariyê min got ez ê herim wilo min dûlo ew hizkirina min ji wî tiştî re bû lê dema min sala xwe yekê a yekem min derbas kir ew jî bi serkeftin kesî digot çilo te not û çar anî di endizyariya çandiniyê de lê min hejê dikir lewma min baş dixwend ji lewma jî min pileyê bilind bi dest xistin lê wextê ez hêm ez nehatibûm malê min kara xwe dikir ez werim bavê min ji mir şand got divê zû were xêre çi bûye? Gola bexşeke kolîcî ji bo xwendinê li Sovyetê ji te re hatiye. Kî pê re bûye, çilo bûye? Got wela ev diyarî ji te re ye, ji ber ku ev karzanên ê ku li Rimêlan kar dikin ê Rûs ev bexşe û ev diyarî ji te re kirine û lewma ew dem îje demek wilo lawaz bû ne ew dema wilo ku jin derkevê heta em çûna Helebê kêm bûn belkî ser tiliya bûn keçikê got xwendin wî demê ji keçikê herêma me ê Kurda lê ew firseta ha bi dest min ket dê û bavê min û malbat heme arîkariya min kirin. Lê tu zanê hest û girêdana malbatê û tiştê wilo bandora wa jî heye xerîbî tiştekî nû ye ez wilo ketbûma matmayî matmayîbûnê de ka wê çilo bê wê rewş çawa bê jiyan wê çilo bê zê çawa bixwênim lê hinekî min rûsî zanîbû ji ber ku min li wir dixwend li Rimêlan di riya Rûsa re hinekî min zanîbû Rûsî min xwe bidebrênim lê ez ê çawa xwendinê bikim yala divê ez xwe amade bikim ji vî tiştê a zehmet bû. Doktora pirsek wilo tê bala min di vir de ana wextê got ev diyarî hate ji te re ji bo tu herê Rûsya bixwênê Ti pirsgirêkên civakî ji te çênebûn yanî ti derdora, cîrana, em bibêjin yê civakê yê li dora çawa wê keçek bi tena xwe herê vî welatê xerêbiyê bixwînê. Kî bêhtir piştgiriya te kir? Piştgirî malbat piştgiriya min kir, bavê min û diya min. Yanî diya min taybetmendîka wê hebû ku dixwest ku ew bes zaroyê wê xwendevan derkevin û bav jî piştgir dikir xwende hemû jiyana xwe terxandin ji bo xwendin û perwerdekirina zaroyê xwe bi rengekî dirûst û bala yanî nehiştin ti kêmayî li me çêbibe her tişt ji ber ku ew ji xwendina xwe a bilind û a yanî yani kes ne nikarîbûn xwendina xwe berdewam bikin lewma xwestin vî tiştê hat zaroyê xwe re derxin. Civak wî çaxî kes pê nehse heta ez derketim. Lê malbata min malbata min diya min got law eyda xwe bik dora her yani ser eyd ser roja bûn got çêbibe. Bavê min qebûl nekir. Zanî li vê dirê hişmendiya mêra ye. Jin bi hesta daymin hesta didê xuyakirin lê bavê min got na rewş wî zanî bû bê çawa ye. Wîna ez derxistim gote min law eyn hetan hatê bîra min pakêtek şokolata kir destê min got siba cejna te wê li Moskow bê. Divê tu herî. Min got baş em biya wî kir û ez çûm. Lê zehmetî malbata min kişandin. Zehmetî ji ber ku îca gotin û galgalên ne baş tu zanî civaka me di wî demê de çawa bû. Çilo jinek bi tenê û jina yekemîn e yanî kes dernediket derve û heta xort ser desta bûn ê ku derdiketin. Heker jinek di do çûbana ew jî çûbûn ji bo mesen zewacê bû ji tiştine wilo re bû bes ji bo xwendinê û bi tenê herin ez bûm yekemîn bû û ew giranî li ser pişta min çêbû lê dema ez giham min di jinên ji Efrînê dîtin ew jî di dema min de beşdar bûn di xwendinê de li wê derê û em sisê bûn wî çaxî de sisê bûn di doj Efrînê û ez bûm û wilo me xwendina xwe berdewam kir ew jî merhelek bû ji merhel sala heştêyî bû teqrîben a heştêyî ser sala sala heştêyî ez li wir bûm destpêka jiyana min û xwendina min li Sovyetê. Min li bajarê Leningradê di Akademiya Pavlov de a yekemîn min xwendina xwe berdewam kir, xwendeke serkeftî bû û di ber rastî wextê xwend mero mijûl dibê Dextoriyê û xwendina pijîşkî dem ji yekî re namîne lê de çaxê bêhnvedana de hest bilind dibin û mero bêriya mal dike û bêriya welatê xwe dike û bêriya jiyana xwe yî normal dike. Wî çaxî li dordora xwe minerî bi kes nedî lê demek kurt de. Himbêzek û malbateke nû ji min re çêbû, ew malbat malbata Profesor Qenatê Kurdoyîf bû. Ev jî kesekî divê em mafê wî bidinê de kesekî gelekî peya bilind bû, welatperwer bû, hembêz fereh bû, hizkirî hij welatê xwe û Kurdistan û dengê Kurda û bes got bi hesreta nûçeyeke wilo piçûk bû ji Kurdistanê ku jê re hatiban. Wilo bûyî hestê bûyê coşê pêşwaziya me kir û pêşwaziya min taybet kir û pêşwaziya heme xwendevanê ê li Sovyetê ê Kurd ji her çar perçê Kurdistanê, mala wî weke klûbekê bû, her wiha malbata her kesî bû, lê êm taybetmendî ke me hebû li wê li wê dirê ew bûbû malbava mî duduwa. Li cem ew li wê dirê jî ev hizkirina min ew jî ew Têbîniyên wî kesî ji min re herdem dema ez diaxivîm em gotinek digot, ew hevokek min digot, digote min raje pênûsê vî tiştê ku te gotî binivîsîne, binivîsîne Şehnaza min binivîsîne. Min dirabû ez diçûm dinivîsandim dû re bi dev jê diberda çûm xwendinê ji ber ku xwendin jî zor bû. Diçû demek dî dihat got ka te çi nivîsandiye şanî bike. Wî vî rengê hanê Ev yanî hizkirina min ji nivîsandinê diriya wî kesê hanê re bû. Ji xêrî Qenatê Kurdoyif kesayetiyekî dî rola wî na hebû, ew jî Ordixanê Celîlî bû. Ordixan bi xwe jî kitêbxaneke gelekî mezin li cem wî hebû. Tê de heme Kovar, pirtûk, raman, ji te re bêjim heta kasetê strana ji hemû perçê Kurdistanê dicivan û gote min Şehnaz ev ji te re tu çi dixwazê bixwêne bibe û li wê dirê jî ez fêrî wî kultura xwe bûm ez çawa ez wê kulturê hijê bikim weke va kesa çilo wilo bi vî rengî vî rengî girêdayîne bi vî rengî hijê dikin yanî kesê wilo ew in êgo civakê êgo welata ava dikin ev piştgirîke gelekî mezin ji min re bû û şanazîke gelekî gelekî bilind bi va kesa hebû. Li vê dirê li Rûsya çalakiyê mî dî hebûn Yekîtiya Xwendevanên Kurd li wê dirê ez yek ji endamê wana bûm, çalak bû, grûpa me hebû. Ew grûpa me tê de karê siyasî dikir, her wiha me karê hunerî dikir. Em bi çalakiya radibûn di Dema cejna de, di Newrozê de, di rojên azadiya welata de, ji ber ku em li wê dirêj gelek welata em bi hev re bûn xwendevan, her wiha di Felestîniya re em me kar kir, wê çaxî şerê ê navxweyî ê Libnanê bû, Yani rewşa wilo şoreşgeriyê gelekî bilind bû û em diçûne ku ji xwe li vê dirê ew em bandora kasetê şivan û helbestên cegerxwîn li me hebûn gelekî ew stranek hebû a Mela Ehmed Namî a pêşkevin em serfiraz in û a a jinê Herne pêş herne pêş. Bawer ke mamoste Necah. Dema ku em derdiketin ser sahnê teva hê me devê xwe nevekiriye herne pêş distrandin bi me re. Heftê wateyê ku dema yek diçe welatê biyaniyê hestên yekî yê netewî bêhtir xurt dibe, bêhtir yek bêhtir nêzîkî hevdû dibe, bêhtir bi hevdû re wa êş û azarê xwe û bêhtir yek guhdar e li weke gotî nûçeyên welat ka çi tê de çêdibe, çi azariya dikişênin, çi hêviyê wan hene û bi taybet di demê Newrozê de û cejna jinê de. De. Cejna jinê te anî bîra min, cejna jinê yekemîn car bû Leningrad li welatê Rûsa diyarî ji mir hat, gulek dane min ji ber ku ez jin bûm. Ma çiqas ev tişt bi nirx bû. Kî ji te re ew diyariyê kir? Kî diyarî kir em xwendevan bûn li wê derê, li xwendevana xwendevanên Rûs mamostê me em wek jin heme çalakî dikirin li kolîcê yanî bûbû heme wek gulîstanekê ji gula kî jin dû re çû gul didanê de. Li wir ez fêrî vê cejnê bûm, cejna jinê. Rast e li cem me li vê derê me ew çalakiyên wilo em zarok bûn wî çaxî û ew bîreweriya wilo kûr li cem me tune bû bes me zanîbû mafê jinê divê jin pêşkevê, jin bixwênê, jin azad bê, her karî bike wek hevî û ev selfê wilo bes wek cejn me li Rûsya cara yekemîn bû. Ew cara dema we cejna xwe diktora wextê we we hûn bi cejna xwe dirabûn û hûn vê helkeftê dirabûn wan ke xwendekarên Rûs jî we divexwendin li vê helkeftê yanî bi wara amade bin û ji wara şîrove bikin em miletê Kurd û ser cejna jinê û ser cejna Newrozê. Belê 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 ev tişt hemû dihate şîrovekirin û me ji wan re digot û em hatin naskirin. Ez ji te dibêjim stranê me distrandin. Ji ber ku gelek me bandora me hebû li wan e û dîsa tiştekî tenê yanî ev hemû welat bi kêfxweşiyê xwe bi azadbûna dewletê xwe çalakî dikirin, bi cejnê xwe ême Ka roja azadiya me kanî me tune bû. Yanî lewma firseteke ferehtir li cem me hebû. Ew firset jî dane me her cara yekî ji wana cejn yanî miletekî ji wana ew koma xwendevana çalakiyê xwe dikirin em vedixwendin li cem xwe û her wiha me grûpê xwe amade dikir tembûreke me hebû û sê dengê me hebûn. û ez jî min grûpa ez dibûme maestro êwana û bes me bandora me gelek hebû di mehrecana de em amade bûn bi cil û bergê Kurdî bi stranê Kurdî yanî me çalakî dikirin ji ber ku li wê dirê derfet ji me re vebû li vir derfet wî çaxê tune bû ta Newroz qedexe bû wî demê li wê dirê min bihîst ku wela Newroz Li vir serbest û azad va îde pê radibin. Lewma li wê dirê ev heme tiştê xwe yê ku di hundirûyê me de ku li vir qedexe bûn me li wê dirê bi azadî me hemû çalakiyê xwe dikirin. Û Ya bi miletê dîn re yanî miletê ji Amerîka Latînî bûn, ji Afrîka bûn, ji Ewropa bûn, ji Elmanya, ji Fînlanda ev heme xwendevan bûn û ev xwendevan em jî bi çalakiyê wan re dibûn, ew jî bi çalakiyê me re alîkar bûn me re û beşdar dibûn va çalakiyan. Ev tiştekî gelek xweş bû me wek bê me tebadul dikir her tiştê xwe bi hev re. Û her keskî wê demê de me dixwest tiştê xwe me em çalakiyê xwe wilo berz bi rengekî serfiraz bi rengekî pak em bidin xuyakirin miletê me çawa ye miletê me jî xwedî çand e xwedî huner e xwedî jinê me va derdikevin huneriyê dikin xwendinê dikin wilo ji ber ku kesek wî çaxî li me nas nedikirin heta dema ku me ji wan re digot em kurd in Nizanîbû li vê dirê ez dixwazim tiştkî bêjim digo demayê cem me behsa me digo Berzanî wî çaxî digo a Berzanî ev Berzanî dihatine naskirin wî çaxî. Demekî wilo Ne her tişt zelal bû ji mileta re kurdkîne tetîmek hebû li wê derê. Ragihandin zeîf bû, lawaz bû. Belê ew dema heştêyî de jî gelek azarî li herêma Kurdistanê wî çaxî ne herêm bû li Kurdistanê çêdibû ew koçberî, ew kuştin, şoreş hate rûxandin û. Tiştê çêdibû û ew nûçe ji me re dihatin gelekî em xemgîn dibû me dirabû em çalak me çalakî dikirin wek şoreşeke di hundirê xwe de me li dar dixist li wê derê di nav xwendevana de û di nav heta kesên berpirsyar me gelek caran em çûn ê me serokê partiya bûn partiya a komünîstî Rûsî me ji wara me digot çima hûn arîkariya me nakin hûn çima şer nina rawestînin hûn çima arîkariya Saddam dikin wilo wilo yanî ev tiştê wilo em me amade bûn ji vî û me bi coş dikir bes û bê û rêxistineke me tenê hebû ew rêxistin jî Yekîtiya Xwendevanên Kurdistanê bû ji her parçe her çar parçeyê Kurdistanê me li wê dirê em hevdû nas dikir me ji Kurdistana Rojhilat ji Bakur ji vê dirê ji Ceme ji Rojava û her wiha ji Kurdistana Iraqê û me Kurdistaneke pêncemîn me nas kiribû ew jî pê Kurdistana sor bû xelkê Kurdistana Qefqasyayê ma îca hewqa kes ew nagot çav dema got çav me dikirin bi hewqa hizkirin û bi geş bûn geş bûn me geş dibûn û her tişt amade bûn arîkariyê ji me re bikin bi çi rengî mabane û rastî wê demê demeke pir baş bû û xweş bû û çalak bû. Tenê dema ku min xwest ez vegerim digozê vegerim di bêhnvedana de dema di havîna de li vê dirê rewşa me piçekî xirab bû ji ber ku ku wî qedexe ye ez vegerime Sûrî. Min nizanîbû min çi kiribû heta ez bibim xeter ala emn dewlê. Li vê dirê wilo biryar standibûn. Lewma min nema karîbû ez vegerim û li vê dirê xemgîniyê ez kişandim û piçekî bandora wê na gelekî kur bû xerîbî îca wilo azarê xerîbiyê têne kişandin. Mixabin yanî rastî doktora jiyana te gelekî dewlemend e û gelekî ez bêjim em bi Çend katjimêra jî ser em biaxivin xilas nabe belkî derfet hebe carnî dî de jî em ê hîn bêhtir zanyarîn û em ê taybetmendiyê bidin her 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 cihekî lê weke gotî xeleka me sê sê beşê wê ne yek jê ser hinekî ser jiyana te û ya di dû em ê werin ser warê karê te yê textoriyê Te weke textora hevbeş û herwiha ya jina te gelek xizmet di welatê Tirbespiyê de kiriye, bajarokê Tirbespiyê û hîn jî tu tê de yî û gundê derdewarê wê tevlî gelek rewşên xirab û zehmet de di baranê de dema kehrebe gelekî lawaz û aniha jî Anha jî piştî vên krîza Sûrî û piştî va van rewşê xirab gotên ser welatê me de bi saeta bê bê kehrebe dimînin belkî gelek derman peyda nabe ew nabin hîn ti karê xwe wekû textoreke pasport dikê û ti ti vî kar dikin. Ha li vê derê em ê werin ser karê textoriyê û bi taybet ser yê ser jina. Li vê derê te ez dixwazim wilo te vê cudayiya ku di navbera laşên jin û mêr de te hinekî ji bînerên me yên hêja re te te şîrove bike. Çi xalên herî giring yê ku em karin cudayiyê bixin nav laşên jin û mêr de? Jin û mêr. Ez û ez û te ne navê program. Belê. Ez û te. Ez û ew. Cudatîke ya jî em hemû. Em hemû. Na ew ew û em. Rastî ev cudatiya hanê dibêjin û mêr ne her yekî ji kewkebekî ye yanî her du ji yek malê ne yek ji yek mal zarokê ne lê taybetmendiya her yekî ji wana heye Ew taybetmendî girêdaye karê wî, girêdaye jiyana wî. Lewma cudahî berz dibe li her alî bi rengekî ji rengan. Em ê werin ser laşê jinê ji aliyê hestûwa ve ev ji ber ku ev na binyada laş e hestû. Hestûyê jinê teniktirin, siviktirin, kintirin, ê mêr stûrtirin, dirêjtirin, her wiha bihêztirin. Em werin ji aliyê pîvanê ve ê jin ji newqê û bi jor de dirêjbûna wêna bêhtir e ji a mêr lê ji ê mêr ji newqê û binî de ji ber ku paqê wî lingê wî dirêjtir in hestûyê ling dirêjtir in. Ev taybetmendîke lewma jin wilo bi newqeke zirav e û hewdekî fereh e ê mêr step wilo peya dibe rast e gavê mêr ji gavê jinê ferehtir in ji ber ku hestûyê wî dirêjtir in anha ku em werin bênin ser ziman jinek û mêrek di heman rewşê de bê heman temenî de bê û rûnê pêş em werin pêşbirkê bi re bikin bê yala pêşbirkêkêk çêkin bê ka kî wê zûtir bigihê wê tekez wê mêr bigihê wê pileya yekê bênê ji ber ne ji ber ku mêr e tenê ji ber ku hestûyê wî dirêjtir in û gavê wî ferehtir in berî jinê digihê. Ev taybetmendiya hestûwa ye. Hewdê jinê hewdekî fereh e ew jî karekî dike. Çima ev hewd ji hewdê mêr ferehtir e ji ber ku malzarok tê de ye û wê karê xwe sibe pêk bênê dema dujaniyê her wiha dema zayînê de ve ev hewdê hay fereh arîkar e ji bo vî karê zayînê û dujaniyê. Ew hewd em ê werin ser wersêla an jî masûlka, masûlka ê jinê dîsa jî binaztirin, teniktirin, her wiha nermtirin, ê mêr bêhtirin, stûrtirin, bihêztirin ji ber ku Her ev jî rola hermonata tê de heye ê jinê ew jî çima nermenhamê bên ser ziman ew nerbûn arîkariya çi dike? Ew vezîlandina masûlkeyê bêhtir e li cem ê mêr ji ber ku madek li cem wê heye made îlestîn ew îlestîn arîkar e di vê vezîlandina masûlkeye de û her wiha dike ziyada û girêdana de û girêbendê ê masûlkê bi hestûwa ve. Masûlke yanî edalat doktora. Edalat Ji bo bîner carna gotinin hene. Ne mişkile xem nake ez ê mihawle bikim Em hewl didin ku bi Kurdiya resen em biaxivin. Ji bo hêvîdar im gotinin jê wilo ew bin Dikarbê hinekî Ne mişkile xem nake. Ez karim ez ê vî tiştî bi kar bînim. Em gihan li ser masûlka duhn em ê bê duhn rûn li ser laşê jinê di mentiqa hewd de bêhtir e ji êmêr. Ew jî girêdayî wek me got taybetmendiya wê û karê vî hewdê hanê. Em ê werin ser babeteke dî. Ew jî babeta Mêjî ye. Mêjî. Li vê dirê ez naxwazim wilo tiştek xuya bikin wilo cudakirin ji ber ku ez dixwazim vê têbîniyê bênim bêjim. Rast e cuda ne ji hevdû taybetmendiya jin û mêr laşê jinê û mêr ji hevdû cuda ye ne cudakirineke dijberî ye. Ti cara ne dijberî ye lê hevdû temam dikin ew cudahiya hanê. Em ê bên ser mêjî. Mêjiyê mêr a bi çend grama ne bi gelekî yanî 10 gram. 15 grama bêhtir e ji mêjiyê jinê, meztir e, girantir e. Lê jin mêjiyê wê, têgihiştina wê û her wiha têgihiştina pêzanîna yanî em ê bêjin gelekî berferehtir îstîabê dike ew û ew bîranîna bêhtir di mêjiyê xwe de texzîn dike û cudahiya wan a di nav hevdû de mesela em ê bêjin jin girêdana wê bi tefasîla ve heye em ê bê di mêrî jinek û mêrek winda bûn li çolekê. Ka wê jin çawa nîşanê wê hene, wê çilo efkarê wê ne, wê çi nîşan danîne da vegerê û ji windabûnê xilas bibe. Em ê binerin ku jin wê bêje tembîh bûye ser Mesen li divê riya ku ez tê re hatim winda bûm, darek hebû, çemek di vir re derbas dibû, xanîk hebû, dara wê hebû meselen, ev rê, xaçerê, xaçerê ku di do hebûn wilo wî rengî tefasîlê rê didê ji bo bênê bîra xwe çawa vegerê. Bi erebî dibêjin niqat elamê. Niqat elamê nîşanê naskirinê. Nîşanên naskirinê. Em ê binerin mêr rengekî dî wê va nîşana bidê xuyakirin. Mêr wê gelekî girîngiyê didê dûrbûna wê. Ew zanê bê belkî çend gav, çend mitir di mêjiyê xwe de tehlîl kirine bê meşiyaye. Her wiha alî alî zanê bê ji ku ji alî heye ji rojhilat, ji rojava, ji bakur, ji başûr va tiştê li cem mêr taybetmendiya wê bêhtir e li cem jinê. Ev guhdana ev cudahî di vê rengî heye di vî tiştê hade. Cudahiyeke dî heye di renga de em ê bêjin. Reng, mêr jin karê hemû renga bibîne û bin renga em ê bijin rengê pembehî me. Rengê pembehî em karin jin karê ê pink aha ê em ê bê di bin renga de ê binefş bê binefşê tenik û ê siviktir jî her wiha pembehiyê tarî êdî mêr va tişta ji hevdû dernaxê. Ew jî girêdayî xromosomê X ê jinê XX e, ê mêr XY e. Fe ev guher cudahî heye tê de. Em ê binerin di guhertinên demê nûgihiştinê de. Her wiha cudahiya wa heye. Di laşê mêr de Muskuleyê wêne em ê vegerin muskula edalata çima bihêz in ne wek ê jinê ne. Ev jî vedigerê ji hermonatê laşê wî ne. Ew hermonat ê ku berpirsyar in va muskula ew masûlka ew edalata bihêz bikin ji ber ku karê wî ne karê hêzbûnê ye. Em ê binerin di di balê de, di reqsa balê de, di dema li ser li ser sahnê dibînin jin fitlandinê dike, xwe qulbênê, karê gelekî îltîwaata çêbike. Ew jî girêdayî taybetmendiya laşê wê û mada îlastînê di laşê wê de ye. Beynema mêr tu dibînê şipê sekiniya deamê ye. Deamê ji ê raqis re ji ber ku ji raqisê re û dihilê û dideynê lê nikarê wa livên wêna pêk bênê. Em ê bên ser dil, ser dilê jinê, dilê jinê biçûktir e. Qiyas. Beynema dilê mêr jê meztir e. Lê lêdana dilê mêr 70 heta 72 ye. Ê jinê bêhtir e. Ê jinê heta 80 82 ev dil lê didê, lêdanê lêdanê dilê ne û xwînê zûtir jin xwîn bêhtir zûtir digihênê organê ji ji ê mêr. Divê daim hêl evna bêhtir Amerîka Latînî pêk tênin dibê dilê dilê piçûk nema karê bergiriyê bike ji ber ku dilê jinê piçûk e hingî lê dixê lêdanê dike bergiriyê nema karê bike westedar dibe. Fermo te çi dixwest dibêjê? Bînerên me hêja ez spasiya wa dikim û rastî ew nakê gelekî ser ekranê dinivîsênin. Pirsek heye dibêjê dema te wilo muqarene pêşberî di nevara mêjiyê jin û mêr de kir dibêjê dibê li ser mesela zekayê û têkhiştinê jin û mêr wek hevdûna. Wezin ne ne miqyasa jin û jin ji mêr kêmî hiştiriye. Dibêje çima li vê derê Ebbas Çaçan pirseke wî heye. Dibêjin nexwe çima di Îslamê de dibêje rasta ev niha xeleka me rastî ne xelekeka oldarî ye. Bêhtir em ser zanistiyê em diaxivin. Û karekî pesporê yê Doktora Şehnaz, Limaza yequlune el-nisa naqisatu aqlin we dîn. Ev tişta ha rast e? Na, na, ev na ne girêdayî mijara me ye, lê ez min Ji xwe ne girêdayî mijara me ve, ez dixwazim ji alîkî vî zanistî ve ev em Ne rast e, ev mijar ne rast e. Ne rast e, qet'an ne rast e. Min got, min got Pîvan grambûna mêjiyê mêr ne bi gelekî 10 gram in, 15 gram in, 20 gram in ne bi zêde bûn. Lê ne zêdeyî wilo lê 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 pêzanînên têkhiştinê pêzanînên têkhiştinê ê jinê bêhtir in 5 cara. Yani استيعاب معلوماته استيعاب معلوماته di hemû mewaqifa de ê jinê bêhtir tê digihêjê. Yani li vê dirê rola mêjî ne giranbûn e, wezn e. Belê, belê, belê bersiv giha dixtora. Li vê derê niha ser taybetmendiya êşên ku taybet yê jinan e. Çi ew êşê ku taybet yê jinan e? Jin ew jî girêdaye karê wê na karê wê. Nexweşiya des herî bêhtir li cem jinê kulbûn e. Kulbûna organê wê ne, organê ê jinê ne. A di duwa ji ber ku jin ducan dibe, zaroka tênê ev osteoparoz ew dibêjin jê re bi erebî heşaşetil îdam ew defîsîta kalsiyomê ye, anîmiya ye, xwîna kêm e. Her wiha nexweşiyên girêdayî jin berî mêr tansiyona wê bilind dibe, dexta wê bilind dibe. Di temenê 40 salî wir de yanî dest pê dike ew jî girêdayî taybetmendiya wê û hormonatê wê nane. Ev bêhtirîn ev nexweşîne li cem jinê yanî ê ku pêre çêdibin. Min dixwest ez ser ser nexweşiya a osteoparoz a gol anha piranî gelekî zêde bûye li welatê me. Wellahî ez ecêb mayî dimînim yanî berê min digot li wê dirê wextê got ji me re digotin digot ma ka çi nexweşiyê li cem we ê jina hene me digot jinê me nexweş nakevin qet'an jinê me nexweş nakevin me nizanîbûn va wilo bi kûrayî me nizanîbû tiştê wilo nexasim nexweşiya a osteoparozê a heşaşetê li îdam ji ber ku mes em ê bêjin Ewropa rok nîne ew. Teşkîla vîtamîn D tesîra vîtamîn D vîtamîn D xweş nakeve hestiwa de ji ber gorok wesîleye ji bo ku vîtamîn D di hestiwa re tespît bike û derbas bike û bihêz bike di wir de. Lê mixabin an ez dema kar dikim ev nexweşî gelekî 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 belav bûye. Taban ne nexweşîke wergirtine, ev nexweşîke girêdayî metabolîzmê ye. Metabolîzm jî ew jî çi wek em ê bêjin ayad bi erebî jêr dibêjin ayad. Ev weke koma têgerînên ê kîmyawî di şanê de ye ji bo duhim bişewitênê xwarina go yek dixwê dişewitênê û dikê hêz ji bo însan jiyana xwe berdewam bike. Ev metabolîzm îca em werin vir jî taybetmendiya wê di nav mêr û jinê de heye. Ê jin ê mêr xurttir e yanî bêhtir dohn û xwarinê dişewitê dohn dişewitênê û her wiha bêhtir metabolîzma xwarinê zêdetir e li cem wîna zûtir e lewma jî hêz bêhtir li cem wîna heye ji cem a jinê û lewma jî jin dohnê wêna bêhtir çêdibe ji cem ê mêr. Ev jî girêdayî me got metabolîzmê ye û girêdayî ayadê ye. Ev kalsiyum a ku anha ku me behs kin kêmasiya kêmayiya kalsiyumê û her wiha a vîtamîn D û a û nexweşiya heşaştil îdam ku wilo weke kavilkê biçûçik û şikeftê biçûçik di hundirê hestiwa de çêdibin hestû tenik dibe lawaz dibe zû dişkihê anha piraniya jinê me mixabin vê nexweşiyê dihilgirin. Ew jî wek bê esbabê wê hene, esbabê wê wê zarok zarokê pir in, her wiha xwarina ne tewazun di xwarinê de tune ye, divê xwarin ji heme aliya mutewazin bê, ji şînkayî, ji protîna, ji meadinê tê de, her wiha fêkî. Fe ev tiştê hanê di xwarinê de ne xasim dema şera de û dema bihabûna tişta de peyde nabe hew qasî li cem piraniya kesan lewma ev nexweşî zêdetir bûye. Ev yek ji vê ji nexweşiya. Em ê bê nexweşiya duwa a jina ew na taybetmendî ke behta em tê de hew qasî em kûr nabin. Ew jî nexweşiya kulbûna a fitriyata ye tê li cem wê çêdibe. Zû ev nexweşî derbas dibin ne ew nexweşiya wilo kûr e. A dî a behsa me a xwînê fiqirdem hedîd û asîd folîk evna serê sedî em ê bêjin 60 heta 65 jina ev kêmayî li cem wana heye. Ew jî girêdayî zayînê ye, girêdayî cilê heyvane ye, girêdayî xwarina bê dozan bê tewazun ew xwarin yanî xwarinekî bi rengekî tenê dixwin ew tiştê ku bi dest wa dikeve dixwin lewma jî ev rola wê heye divê kêm xwîna kêm be. Nexweşiyê nexweşî nemey a a piştî vêna ke ke kulbûn kulbûna rêçikên mîzê ne. Ew jî girêdayî taybetmendiya organê mîzê li cem jinê. Pir ev nexweşî çêdibe, ew belê dikeve pileya duwem de piştî heşaşê de û ew jî girêdayî bakterî ye, girêdayî lewtandinê ye. Belkî ez bêjim 50% jina ev nexweşî li cemana peyda dibe. Nexweşiya a tansiyonê jî ji xwe me got a dext ew jî girêdayî dema jin cilê wê ziwa dibin, hormonatê têne guhertin. Dest pê dikin ev û barê jiyanê jî lê bêhtir dibe. Ev dest dextê dike, dest dext bilind dibe, tesîra wê na bandora wê na li ser raye, ra lawaz dibin, mumkin e îcar guh nedê xwe bigihê mêjî an jî tesîra wê li dil bê. Lewma ev nexweşî divê zû mero herê cem doktor û xwe îlac bike û dermanê xwe berdewam bike. Li vir ez têbînîk heye li cem min dema ku em dibêjin nexweş nexweşê ino wa dexta te bilind bûye gelekî dikevê matmaîbûnê de no çawa ez ê nexweş kevim û dext û dext ne tişteke dema ku yek te eyşê pê re bikê mero dema ku mero xwarina xwe rejîma xwe pak bike dûrî nehoqasî xwe bi kar bînê dûrî stresê bê dûrî xwewa baş mero baş bê dûre sporê bi kar bînê divê mero ha ji vî laşê xwe hebê ev laşê ku Xwedê kiriye diyarî ji me re bi rengekî dirust û rast. Ê baş e doktora. Ah fermo. Li vê derê te kirimka. Em dixwest ez tiştî dî bêjim nexweşîke girêdayî ji tê. Ya pîsîrê belkî. Ne a pêsîrê berî a pêsîrê em ê a pêsîrê xisûsiyetek daye de ji bo em bêhtir berferehtir ser biaxivin. Êşê ê masûlke ê edelat e jêr dibêjin fîbromîalgî ye. Yanî piraniya jinê piraniya jina bi vê nexweşiyê laşê wa dêşê edelatê wa dêşin ew ter elyaf ev tiştê hanê girêdayî dîsa girêdayî jinê ye bêhtir ji mêr ê mêr li cem wana kêm in ev tiştê hanê ew jî girêdaye jinê ji girêdaye kar û girêdaye stresa rojana girêdaye karê giran rehetbûn kêm e heta anha nizanin sedemê vê nexweşiyê çi ye çawa wê nojdar bibe çawa wê baş bibe çawa wê derman bibistênin mînê ser musekînatê adî û yanî ez dixwazim şîretekê bikim jina wek bi rehetiyê piçekî bidin canê xwe wê karê û lez û beza zêde nekin karê xwe organîze bikin demekê ji kar re demekê ji rehetiyê re demekê ji kêfê re ev lez û beza zêde û tiştekî dest naxin ji nexweşiyê pê ve ez dixwazim bi hêvî me ku vî tiştî serrast bikin. Fermo mamoste te dixwest tiştekî ji min bipirse? Bi rastî divê ser warê textoriyê û zanistiya textorî yanî demekî gelekî dirêj me re divê em dixwazin wilo gelek pirsin girik hene em pê de herin ji ber dem jî arî me bike. Li vê derê sualeke min heye yanî ser jin Dema zaroktiya xwe de û heta mezin dibe çend asta te derbas dibe. Gelo keçik berî em bibêjin emrê duwazdehê temenê bilûxê gereke were amadekirin ji vî ji vê xeleka weke gotî herî giring di jiyana wê de? Belê belê belê. Babeteke gelekî girîng e mamoste Necah. Saet xweş. Keç, keç em ê bêjin keç an jî mê di di dema zaroktî zaroktî diçe û qonaxa zaroktiyê heye dûra qonaxa nû gihiştinê heye û a taybetmendiya a kesa mê ji mê ji nêr cuda ye zûtir tê digihêj nû digihêjê ew jî jêr dibêjin cilê ê heyvana jê re tên ev zarok ku tu dibînê zarok biçûk e belkî dê mijûl e jî ha jê nîne zarokek ji nifşkê de leyîst bûka bi zaroka û leyîstikê zaroka dikir ji nifşkê de dilopê xwînê dibînê, matmayî dibînê, didirsê, dibê ma ka ev çi ye, min çi tawan kiriye, min çi ji bo çi ev. Tişt bi min re çêbûye, çima bi birayê min re çênebûye, dikevê hev de, derûniya wê dişkihê, yanî dikevê tirsekê de, nema karê bersiva wa pirsê xwe bidê çawa wê wek bêhelekî ji xwe re bibînê. Ev zarok ti cara divê nekevê vî warê hanê de. Dê divê bibê heval ji zaroka xwe re, ji piçûkanî de. Divê amade bê ji hemû pirsa re. Ev pirsê ku niha min gotin, divê ev dê amade bê, hevalek bê, hevaleke erênî bê, bi rengekî ku Yani bi rengekî ku wek tesîra wê zarokê ne selbî bê, mesela bê tirs bê, yanî çênabe ew keçika biçûk ji kes nedî bibihîzê ino wextê cilê wê hatin dê şihê û diverî şihê û laşê wê diwerimê, nikarê xwarinê bixwe, nikarê xew bike, nikarê çalakiyê xwe bike, leystikê xwe bike, derkevê herê werê. Yanî wê dema cila dibînê ku demeke xirab e jê re û divê têkevê nav li vîna de bi rengekî no jiyan tê sekinandin. Ev tiştê ha divê perwerde bibê, divê mero wê keçika piçûçik ji dest pêkê fêr bibê dibê ev tiştekî normal e, em wer em bi hev re em şahîkê bikin ji ber ku tu ji piçûkanî derbas bûyî xortaniyê û nûgihiştinê ev tiştekî pir baş e, wilo bi rengekî têbînî bidê xuyakirin, bi kêfxweşî bi keçika xwe re bidê xuyakirin. Ev an hatibûyî jin tê an nêzîk tê ev hestê dayîkbûnê wê li cem te çêbibin. Tê ev tiştekî gelekî baş e, gelekî bi rewşeke dirust e û rast e û kêfxweşiyê bidê xuyakirin. Ew zarok ji piçûkanî dest pê dike bi pêşwaziya cila bi rengekî normal dike, bê tirs, bê fedîbûn, bê rewşeke xirab ku weke keşnedî bere ji dayika xwe bibihîzê û fêr bibê, ne ji kesnedî bi rengekî şaş fêr bibê va tiştê hanê. Herwiha herwiha divê dê wê fêrî fêrî arîkariya wê bike çawa miqate li paqijbûna xwe, li pakbûna xwe bike, wê fêrî va tişta bike, wê gelekî rewş normal derbas bibe, bê û heta anha, ta anha jinin hene bi mêrin û zarokê we hene dema go cilê wa tên bi tirs ji waweye şerek çêbûye, ji waweye tiştekî guhertineke ji ber goşbiçûkanî de ev amade nebûne. Amade nebûne û di bingeha way background Belê, kûrî de, di mêjiyê kûr de. Di mêjiyê kûr de ew êş, bîranînên êşê xwe tespît kirine di mêjiyê wê de û di bîranînên wê ne de. Û ji cila em ê divê em tiştekî bêjin li vê dirê dema ku jin dikevê, keçik dikevê cila de ji wê dirê dest pê dike êşa jinê dest pê dike em ê bêjin têkiliya wê bi êşê re ji dema wî temenê biçûk 12 salî 13 salî ta dawiya jiyanê. Lewma jin û êşê bi hev re hevpar in. Heval in. Belê. Heval in. Tê wateyê li vê derê anha jin di gelek zû êşê dibînê, ji zû êşê nas dike. Tevî hîn zaroktiyê di xilas nebûye. Berî em herin mijara xwe dî diktora sualek heye ez dixwazim tu bi kurtî biaxivê bersiv bidê Hejar Têlo dibêje lîmada yanî çima jina bedena jina Rojava yan jina Ewropî ji bedena jina em bibêjin ya şerqî xurttir e ji ber çi? Çima bihêztir e? Bihêztir e ji ber ku ne ku bihêztir e ne ez ne bi vê gotinê re me. Em ê bêjin sempatîk e, zirav e. Lê ke û ji piçûkayî de fêrî sporê bûye. Sporê bi kar tînin rojane. Em ê bêjin heta ne rojane bêjî perwerde bûye ser vî tiştê ha dûr e xwarina wa xwarin xwarin ne weke me dixwin gelekî. Li cem wana xwarin pîvana xwarinê kêm e. Yanî bes însan hacatê xwe dibê. Ê me zêdeyî wilo dibin. Daymen zêdeyî xwarina xwe dixwin. Û reng new'ê xwarinê ew zanin ji piçûkanî de perwerde bûne, şînkayiyê bixwin, selat dor didine selatê bêhtir ji fa xwarinê me dî. Ê me em dor didine kerbohîdratê û goşt û rengê xwarinê me giran in. Ev yek û dû re ji tîpê însan, tîpê însan, tîpê şerqiya hestûyê wî, meskulê wî ne, ne wek ê xerbiya ye. Ew na ji me dirêjtir hine. Yanî dimîne jî ser her yekî ser malbata wî, ser çi dibêjin xisûsiyetê ecnasa heye di vî tiştê hanê de. Xisûsiyet lê staylê jiyanê, staylê ku jiyanê ku tu dijî ew jî bandora wî heye li laşê însan û her wiha li derûniya wî, her wiha li nexweşiyê ê ku dibînê. Navê jina şerqî jî yanî gelek zaroka tênê bêhtir jina xerbî, jina xerbî belkî zarokê tênê duwa tênê ew êş û azarê hemil yanî hemil û zayînê wîladetê xweyîkirina zaroka, stresa ku bi zaroka re dibînê, gelek karê ku di ber wa de diwestê. Ew jî dihêlê ku demekî dirêj ev bandoreke wilo zehmetiyê, bêhtir zehmetiya dikişênê jina xerbî. Bandora vê tiştê jî nîne û laşê wê nake hinekî lawaztir be, zehîftir be. Belê, belê, fermo ez niha têm. Ev de her cara ku jin ducanî dibe, ji 10 kîlo heta 12 kîlo lê zêde dibe. Ev ji xêrî wezna zarokê û heme tiştê ê ku li dor zarokê wek avê û heval piçûkê û tiştê wilo. 10-12 kîlo jin piştî zayînê divê jin herê sporê bike, jin xwarina spîsal ji bo xatirê wêna, ji bo xatirê laşê wêna bê xwarin. Lê Binyayê vegerê. Binyayê vegerê divê lê jin li cem me çi dibe? Jin bî kon komek zarokê wê hene û yeke nû jî bi ser de û giranbûna malê û yeke ku yek karmend bê jî kar jî bi ser de wê çi bigihê vî tiştî bike qet nagihê lê lewma ez dibêjim divê dem organîze bibe ev yek a di dua em ê kevine mijareke dî de em her wiha malbatê organîze bikin hijmara zaroka kengî em ê divê em zarokekê bênin çênabe em hewl li ser hevdu zaroka bênin ev jî rola wê û giringiya wê heye ji ber ku jin tema ku piştî zayînê 10-12 kîloyê wê zêde hene divê kar bike kar bike ser ew wa wezne ew giranbûn ew çend kîloyê ku cem wê zêde bûye divê paya bibin çênabe bimîne ji ber ku zarokek 10-12 kîlo zarwadî 10-12 kîlo û her wiha 5 6 mayê bê 50-60 kîlo zêdebûn ser wezna wê esasî. Li vê dirê ka wê çi got wezna wê 50 bê heta 5 6 zaroka hê gihê sedî wê hemberî nexweşiyê wê çi bike ka wê wê cewî çaxê wê şekir pêr çê bibe wê tansiyona wê bilind bibe wê nexweşiyê kolesterol wê nexweşiyê celtat wê pêr çê bibe wê nefsî ji xêrî got nefsî Ê derûnî bandora wê herî jin daymen dixwaze xweşik bê yeke şa bê şox bê şeng bê pêşiya her kesî hem pêşiya xwe li ber mirêka xwe bi rengekî xweşik xwe bibînê ev taybetmendiya jinê ye. Were divê li vir îcar em jiyana xwe organîze bikin, jiyana zayînê çawa wê zayîne tehdîd bike, nema wilo bi vî rengê hanê. Cîlên ha ez bêjim nema zaroka tênin, nema zaroka tênin bi yek derbê ji bi guhdarê vî tiştî dikin lê ev jî bandoreke dî ye, bêjin niha di vê demê de em hewcedarê zarokan e, ji ber ku. Belê, doktora ser Belê rast e. Doktora ser mesela organîzîziya malbatê em wilo hatin ketin nav de sualek tê kirin dibê ma em ê bêjin hebin lewleba heger man mewan enî dîn hene ê ku dihêlin zaroka bisekinînin ew dihêlê ku eqm çêbibe. Aha. Li vê dirê jî mam yekî pirsiye dik Ebdilbaqî ez bêjim Ebdilbaqî bû navê wî ne dibêje dibê hel المنع الطبيعي Ewa ewa ew pirse ji te dikim Tildar يسبب العقم Ebdilxan Tildarî rast e. Ev tişt ne rast e qet'an ne rast e. Mêrê hij ji naxwe bike wê men'a tebîî çêke. û heger heger heb bikaranîn yan jî lewla bikaranîn Em ê anha em ê behsa alav ew navgînên ê xweparastinê ji dûjaniyê ew wesail men'el heml Wilo bi erebî. Em ê bi erebî bêjin. Em ê na na bi kurdî me bêjin. Bes îcar bi erebî şîrove kurdî jî bêjin. Goş bê û nema zaroka bînin. Yan heta demekê taban. Na em naxwazin naxwazin ji binîneyênin rastî. Ji binînewênin em dixwazin jiyana xwe organîze bikin. Ji bo jiyan dirust be, jiyan rast be, jiyan xweş be, bê nexweşî mero biqedênê jiyana xwe. Her wiha em temenê xwe dirêj bikin. Zanê di cem me jî wek bê mueddel el e'mar kêm bûye. Nema ew pîrîtiya zêde weke ku li Ewropa çêdibe li cem me çênabe. Dikeve ême mewsûatê Guinness de ku yek zêdeyî 100 salî çêdibe her bin ew jî kêm in yanî. Em vegerin navgîniyên xweparastinê ji ji dûcaniyê. Li cem me heb hene, her wiha li cem me lewleb heye û girêdan ê di neştergeriyê de her du boriyê ê falop tê de girêdan ew jî ew wina birîna dûcaniyê bi yek carî re ye. Eme got men'el heml tabiî ti bandora wê tune qet'an uqm çênake ev tiştekî ne rast e hemû xerafat in û gotin in yanî carna hinek jê heml nabin zû çênabe û ka sedem çi ne hinek wê vê gotina xwe bavêjin û daimen şaiat û gotinên nerast zû belav dibe wek got agirkî nav pûş dixê. Nizanim çima ev tiştê hanê wilo belav dibin û tiştê rast belav nabin. Em ê bên hebê men'il hemil ti tesîra way neyînî selbî li ser laş tune ye. Tenê dixwazin di riya diktor de va heba bi kar bînin, ji bo diktor muraqeba tesîra wê li jinêkê yanî rewşa wê a tenduristiyê ka karê va heba bistênê an na. Dema ku jin normal bê her tiştê wê na baş bin wî çaxî ti be tesîra wê li ser vî tune. Berevajî wilo em hebê me ne li hemil ji bo pirsgê ê xortaniyê em tênên, em ji bo xwînderbûna zêde em kar tînin ê di mal zarokê de, ji bo rêgulekirin Tenzîma dewre a şehrî ji bo jinê em bi kar tînin. Ev tiştê yanî dermanekî gelekî pêwîst e û ti bandora wî ê neyînî ê selbî li ser jiyanê tune ye qet'an. Tenê divê em zanibin ev insana ha laşê wê baş e Ti mewanع tune ye ji bo istimala vê tiştê. Mesela mewan'ê vê ne em ê bêjin kevir di ziravê wê de hene. Tansiyona wê ne bilind e, şekir pê re ye. Yanî nexweşiyê wî li wextê ku me dî ev jin tiştek pêr tune, wesail men'il heml tiştekî baş e û ew wesail daimen di dema xortaniyê de yanî ji temenê. Heta temenê 37 dor 40 yanî tiştekî gelekî baş e. Ji ber ku em piştî 40 em nikarin hubûb men'il hemil bidin. Bandoreke dî îce heye ji ber ku guhertin di laşê jinê de çêdibe, guhertin di hormonatê wê de çêdibin, îca em zêdetir dikin wê bandora hanê dema bo heba em îstîmal dikin. Lewma li vê dirê rola lewlebê derdikeve. Rola lewlebê derdikeve ji ber ku lewleb ti mucered hacizeke, hacizeke ji bo hemil çênebe da menewiyat negihine hêkê û em wê rê lê qut dikin. Feqet la xêr tiştekî wilo tune. Muxtasar mufîd. Baş e doktora di vir de sualek xwe tê tênê halê ew dema eleqa cinsî jî ne durist bê di navbera jin û mêr de. Yanî weke nimûne dema cilê jinê de eleqa cinsî çêbê di navbera jin û mêr de ev nake nahêle ku pê paşerojê de eqm çêbibe yanî zarok çênebin. Nexweşîn bi jinê re çêbin ew nexweşî bibin sedem ku nehêle sibe zaroka bêne. Ne ev ne îce tesîra wê thanewî ye ne tesîr mubaşer e. Yanî tesîra mubaşer dema jin di cila de bê malzarok vekiriye. Qirka malzarokê vekiriye. Ew dema razanê pevre îhtîmala ku bakterî û mîkrobat derbas bibin hundirê malzarokê. Derbasbûna va bakteriya û va mîkroba dihêlê ku kulbûn di malzarokê de çêbê, kulbûn di boriya de çêbê. Ew kulbûna hanê dihêlê ku ev riyên ê ku ducanî tê de çêdibê bêne girtin û her wiha ducanî meselen nema çêbibê. Lewma ev tişt memnû e, men'en batten. Taban di warê dîn de jî ev tiştê hanê di men'e kirine di şer'e de. Ez bêjim ew ji wana men'e kiriye ji ber ku girêdayî tenduristiyê ye. Ev tiştê ha qet'an çênabe, rola wê roleke gelekî negatîv e li ser tenduristiya jinê û tenduristiya malzarokê bi xwe. Belê. Sualek tê girêdan rastî em spasiya mehvanê xwe dikin tevan yê ku bi me re amade ne û yê ku pirsê xwe dişiyênin û lêborînê jinka jî dixwazin ji we hemû ê ku em nikaribin em bersivê bidin pirsê wan carna doktora diaxivê em naxwazin axaftina wê nake qut bikin. Pirsek tê kirin Hejar Têlo dibêje dibe wala ez bêjim Hejar Têlo ye na Dildar bêje tesîra yanî bandora muzîkê li ser zaroka zikê dê de mal zarokê de. Her wiha bêje ez ê pirsa dizê bi timam bikim pirsê. Pirsa muzîkê, pirsa reha nefsî weke gotî rehetiya dê, pirsa qerebalixê dema dê nerehet be û qerbalix ser we ser de werê kirin yanî weke gotî stresê bistênê ev dengê li derdora gelo ev zarok denga dike çi tesîr li ser heye yanî tesîra negatîv jî û ya pozîtîv. Tesîra denga bi dê riya heye. Rêke negatîv e û rêke pozîtîv e. Dengê ê naz, dengê hestiyar, dengê muzîkê, muzîka ne metal, deng muzîka a em ê bêjin klasîk, muzîka a a nermî naz bê, a sivik bê. Bandora wê gelekî erênî heye li ser zarokê. Îqa, îqa dema îqaek çêbibe zarok di zikê diya xwe de dest bi livandinê dike li gor îqaê tu dibê semayê dike. Ev tişt hatiye tesbîtkirin û rast e lewma jinê re jina ducanî jê re girîng e rehetî, jê re girîng e li muzîkê guhdar bike, her wiha bi zaroka xwe re di hundirê zikê xwe de biaxivê, ew hestên ê. ên erênî bidê xuyakirin weke ku zarokek pêşiya wê bê ev tiştê hanê hel dihêlê ku hemil xweşkayî derbas bibe her wiha dihêlê ku roja ku zayînê ew êşa di zayînê de jî kêm bibe ew têkilî û pêwendî di navbera dê û zarokê de hê di hundirê malzarokê de ne bes têkiliya xwînê ye, têkiliya xwarinê ye, têkiliya hembêzkirinê ye lê têkiliya canî ye. Ev ev têkiliyên hanê bandora wê li zarokê dike û di derûniya wê dema ku derdikeve ew zarok yan derdikeve kesekî bi ken carna zarok nû çêdibin tu li wan nerê ku wî dikenin ev ne ew kenê ê ku la îradî ye hinek carna li milê ziddiya xwe ne emrê wa sê heyvî çar heyvî tu dibînê ku te bi wara şa bûyî mubaşereten bi te re dikenin û kêfxweşiya xwe didin xuyakirin û zarokin hene tu dibînê tu dibê kalê zemanan e wilo qermiçî ne xemgîn in yan jî zarokên hene 24 saeta digirîn û bavê wa ji textorekî heta textorî dî û tu nexweşî li dora wa tune lê nexweşiya wa hêj dema got dê ducanî ye bi wana ew rewşa got tê dê tê de jiya bû dema ducaniyê de. Lewma ev tiştê ku me got tiştine giring in, rehetî, muzîka nerm, her wiha axaftin zarokê û guhdar bibin li tendirustiya xwe û bê tirs bi hiskirin, bi hiskirin guh bidine dujaniya xwe. Belê. Doktora niha ji bo kurik û keçik gelek pirs têne kirin û ez ê pirsa wilo bixim nav hevdû de. Gelek jê dibêjin Walla ez nizanim çi dibêje dibêjin serê mêra dixwin. De baş erê ji ber ku pirsek hat şevger şevger dibêje dibê ma çima jin yanî mê exlebê piraniya mêra berî jina koç bar dikin dimirin. Jiyanê Yani emerê xuyaya emrê wan yanî kintir jiyê jina ye. Ez ê ji te bêjim çima ji ber ku Kurdî doktora ji ber ku pirsê me gelek mane jî û dem ma. Ji ber ku mêr li keçikê biçûçik digerin jinê biçûçik dizewicin bîkûn ji wa 15 sala 10 sala carna 20 sala meztir helbet wê berî wana bimirin. Helbet temenê wa bêhtir dibe. Jinbiya dihêlin. Lewma jinê weke xwe di emrê xwe de bibin deqena û bi hev re bimirin. Belê. Doktora niha me em ser tenduristiya keçeyê em axivîn. Lê di vir de ez ê dipirsexim nav hevdû de ser girîngiya deng nayê te? Deng mamoste Necah, dengê te xweş nayê. Halo dengê min nayê te? Halo. Ne zelal e. Ser kontrolê em dixwazin meyzenin çima dengê min ne zelal e ez xwe dengê xwe dikim ka deng hate te? Halo deng tê? Deng tê lê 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 lawa tevlî hev e. Çi qetiş qetişê wilo dibêj qetişêne. Qetişêne halo qetişêne heyînda. Ez hêvîdarim yê kontrolê binivîsênin ser ekranê ka dengê min çawa ye yan jî bes li cem diktora wilo ye. Ji ber ku xtê li cem diktora wilo bê dibê sedem enternet bê li wê derê. Dibêje deng baş e. Nizal li cem min deng ne baş e. Win dengê min dibihîzin? A dengê min baş dibihîzin? Baş e. Dengê te gelekî baş e. Dengê te xweş nagihê min. Aha, yani ez niha pirsê bikim tê ji tê bigihê doktora. Ka bêje belkî ez tê bigihêjim. Fermo, fermo. Doktora li ser girîngiya xort, girîngiya go xort û keç berî zewacê her du herin tendirustiya xwe kontrol bikin. Her du go karib her du bi hevdû re. Rast e. Belê. Ev jêr dibêjin fehs ma qebl zewac. Belê. Pêwîst e. Ev tişt pêwîst e. Girîng e ku berî zewacê çi xort bê çi jin bê herin cem doktor. Ji ber ku şîret divê ji ware. Her wiha heke rewşeke tenduristî xirab hebe ji bo ku tehlîlê xwe xwînê çêkin grupa zimra zimra a xwînê divê zanibin ji bo siba wextê ku heml çêbibe Ji bo teşewuhat me teşewuhatê ê ku bi zaroka re çêdibin divê em vî tiştî zanibin. Her wiha jin di berî wê divê xwe amade bike. Li cem jina taybetmendîk heye û li cem mêra jî taybetmendîk heye. A jina divê minerê ka dewra wê a şehrî cilê wêne ka nîzamîne a na tenzîm bike. Divê fêr bibe çawa mesen naxwazin zarokê zû bênin. Ka bê çi enwaa ew alava ê bikar bînin ê xwe parastinê ji dujaniyê. Her wiha heke ti kulbûn ma kulbûn hebe divê xwe amade bike ji zewacê re îlac bibe bi îlaceke baş. Dûre divê jê re bê şîrovekirin derman bidê wesailin hene ji bo dema zewacê ji bo êş çênebê hişyar bê çawa ev şev derbas bibê bê kul bê êş bê derd ji ber ku gelek cara di dawetê de di nîvê şeva de wê ên cem doktor ji ber ku pirsgirêk gelek çêdibin ji ber ku ji nezaniyê her wiha ji ber ku kulbûnê a di duwa divê jin jî ji ber ku behsa tenzîma dewrê kir hinek hene daweta wê herin dewra wa dawetê de maf çilo çêbû divê çûbana cem doktor doktor wê jê de dewra nizamî kiribana ji bo şa bibana bi daweta xwe ne girêdayî dewrê û êşiyê û here ser doktor û ew dawetê de ev tiştê hanê divê pêwîst e ne şerm e. Ne şaşîtî ye, ne na bi eksî wilo ev kesê ku neçin cem doktor ez bînim paşketine ne tiştekî wilo dirust e. Her wiha mêr mêr divê va tehlîlê xwe xwînê çêkê, zimra xwe nas bikê. Her wiha tiştekî gelekî girîng heye ji bo zaroka zarok anîne bê ka ev mêr nexweşî li dora wî hene, her wiha ka kêmayî di yanî di rewşa wî a ji bo ji bo ji bo heml yan ji bo zaroka ka baş e an na, tişta hîleke gelekî biçûçik e, gelekî karê xwe îlac bike, karê berî ku bizewicê, berî ku pirsgirêkê uqum ma uqum û tiştê wilo çêbibin. Ev tiştê hanê mixabin, mixabin kêm pê dirabin. Kêm pê dirabin. Gelek jê iltîhabat jî bi wan re hene doktora berî zewacê û wextê zewacê gelekî mezin dibin. Mezin dibe, mezin dibe ji ber ku tê bînê hê hê çend rojê bûkaniyê de ne ew piştî zewacê iltîhabatê mesalik bawliyê par çêdibe. Ev mesalik bawliyê ne di şev û rokê de çêbûye helbet hebû û kûrtir bûye. Fe rewş wilo ye divê hebê pêwîst e girîng e berî zewacê herin cem doktor her du teref xwe îlac bikin û keşif bikin lê eno ev na heta di pelkê zewacê de ev tişt heye eno herin guhdar xwe pelkê bênin û nexweşiyê mesen ê mu'dî nexweşiyê teşewuhate zimra xwînê ev tiştê ha mewcûd in perê xwe didin û xwe fehs nakin. Yani tiştekî tiştekî cihê xemgînî ye mixabin. Doktora piter te derbas piter derbas wan hate ku carna di şeva dawetê de hinek tên. Gelo çi çi wilo problem bi wan re çêdibe? Yanî gelek jî hene mişkilek bi mişkilen bi wan re çêdibin. Tên dibêjin wela keçik bûk ne keçik e. Piştî keşif dibe tiştnî dî derdikevin doktora tiştnî û li bi te derbas bûne. Bêhtir ez dixwazim zanyariyan ser va tişte ji ber ku mixabin gelek keç û hinek jê hatine kuştin bi derbarî vê problema ha vê nezaniya ha. Mixabin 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 ta anha tiştê wilo zehf in. Ev jî ji nezanbûn, nezanbûn e. Nezanbûna laşê hevdû. Laş nizanin, organê hevdû nas nakin. Şevê duh, duh, duh nexweşek hat wilo li cem min. Ev ev nexweşê mefrûda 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 kesê ku cem wan muesseseke zewacê çê bike divê têgihiştî bê di heme tiştê girêdayî vê muessesa hat ji destpêkê ve. Ev çîroka Xîşa Bekara û tiştê wilo kirine çîrok û salfa û nû hatiye vejandin di civaka me de. Mixabin. Mixabin, mixabin. Ez ê çi bêjim? Wallahi ez nizam ka pirsa bik ez ê bêjim. Wallahi pirsa min zanê çawa yanî anha meselen girêke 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 girêkeke mezin e rastî yanî gelek jê ji we ye ku wextê ku xwîn newê yanî tê wateyê ku ew nake ne keç e wextê ez û te diaxivîn heta te carkê te ji min re got ku ez xortek hat cem min pistê xwe çirandibû ka yanî jina xwe wasiq bû jê bawer bû lê Ev ji ber ku nizanin ino xîşa el bekara enwaê wê hene. Enwaê xîşa el bekara xîşa hilalî îlestîn mettatî a dî heye qulqulkî weke moxilê xîşa ekî tenike hew qasrayê xwînê tê de tune ne. Yan musteqîm wek xetekê heye belkî ji binî ewek nebe. Wek wek terîşkê biçûçikin yanî Wê çi xwîn ji vana werê yanî gelek heker nuqtek werê baş e. Nuqtek jî tune ye. Yanî ev kesên hestên tund li cem wana hene. Tund, tundî, tundî di giyan de ye. Wê çaw dema ew xwîna zêde got ê zanibin serê 100% birîndar bûye jin ne ji xîşa elbekara ye. Ji mentiqet el ucane ji edalatê dawê ne ne ji Xîşa Elbekara ye. Li vir îce pirsgirêkeke dî çêdibe, were ya me hatine ji bo nezîf. Dengê diktora çû. Dengê diktora çû ez ê kontrolê xêra xwe kamî zênin. Hûn dengê min dikin? Ez hêvîdar im hûn meyzên ka dengê min tê we. Bînerên hêja rastî dixuyê înternetê li cem Doktora Şehnaz çû û demê me jî bû saete û nîvek û gelek pirsin hene. Em hîn me pirsê xwe nîvî jê nekirin ji ber ku mijar gelekî gelekî giring e û girêdaye bi tenduristiya jinê û mêr ve û gelek pirsin hatin kirin ser ser zarokê heger ew zarok kur bê yan keç bê ji dê ye ji zilam e yan jinê ye jinê ye yan ji mêr e pirsnî dî hatin kirin ser rewşa dirûnî ewa gelo dihêlê ku cilê keçê yan yê jinê disekinên tiştnî dî jî gelek ji pirsin giring hatine kirin ez hêvîdar im ku Em xelekek dî, em dîsa Doktora Şehnaz em bînin vê derê û gelek pirsên me hene. Her wiha girêdayîne bi ser jiyana Doktora Şehnaz û girêdaye wênakê bi wêjeyê ve, bi wêjeya Kurdî ve, bi wêjeya bi zimanê Kurdî baş dinivîsênê li ser rêvebera di hayko yaneya hayko ya Kurdî û gelek deqên xweş amade kiribûn ku dawiya programê pêşkêş bike. Ez hêvîdar im ku em karibin xelekek dî em wênakê beşdar bikin bi xwe re û em karibin em dîsa sûdekê ji van zanyariyên zanyariyên hêja û zanyariyên berketî ji cem textora em wergirin û ez dibêjim em ê Xeleka xwe bi dawî kin dixuyê enternet li cem Doktora Şehnaz ve bi qut bû. Em ê kontrolê gon karibin ji min re binivîsênin ser ekranê heger heger nema werê em ê xeleka xwe bi dawî bikin û heta xelekek din hûn. Bimînin di xêr û xweşiyê de û ez spasiya we dikim, spasiya Kak Ebdulbaqî dikim pişt perdê ku ev xeleka me şopand û em spasiya Doktora Şehnaz dikin, Şehnaz Yûsif û em ê hewl bidin ku em careke dî wênakê bênin di xelekek dî de em vê vê mijara giring ku em berdewam bikin heta xelekek dî hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.